Peymangeha Hunerên Ciwan li Duhokê fîstevala xwe ya 23 yê encam da. Di vê fîstevalê de pişka muzîk û şêwekarî û şanoyê çendîn bizav û çalakî encam dan ku pitiriya wan berhemên xwînkarên peymangehê bûn. Ez pişikdar bûm fîstevala 2016 xula 23 ya şêwekarî sal bo sal karê me sal bo sal karê me pitir pêş kevîtin. Di holên cuda cuda de bi dehan tabloyên hunerê şêwekarî û peykersazî û parçe muzîk dihatin nîşadan. Mamostayên hunerî yên peymangehê bi umêd bûn ku berhemên xwînkaran bişên pêşkeftinekê di warê hunerên cuda cuda de bêxine parêzgeha Duhokê. 23 ya Peymangeha Hunerê Ciwan bînin Peymangeha Hunerê Ciwan wek evrûke saziyeke roşinbîrî, evrûke huner bi şêwekî giştî wek haceka mirovatî rolê herê giringî heye hemî warê jiyanê bû hemî miletê dinyayê. Festival evro dibînim ev sala duwê ye tehdekî zêdetir ez çekê متفائلم an jî geşbînim çunku zêdetir zivriya zanistê reseniyê wek muesseka ilmî akademî. Pişka muzîkê ev sale bi goreyê dîtina min we berê xwedana wî cumhurî hatiye pê jî karekê zor giring we zor çalak we zor baş hatiye kirinê ji salê çûyî yê cuda bûye çunkî ev sale ji ber ku dirîşmê wê jî pêk ve ji bo dewletbûnê ye li bara pitir sirûd û stranê niştîmanî bûyne rast e li heme cor bûyne mesele folklorî jî mesele strana yê tek. Selam Balayî, Dengê Amerîka, Duhok.